Bînerên hêja ez îro li gundê Etê me yek ji gundên ku herî nêz li bajarokê Tilbirakê me xala dawî ye. Ev rê ya ku derbasî gundê pêşiya me dibe û piştre jî derbasî Tilbirakê dibe. Tê zanîn ku Tilbirak di destê çeteyên bi ser hikûmeta Şamê ve ye. Li vê dira jî yanî eniya herî pêş e, Hêzên Sûriya Demokratîk li vir di amadebaşiyê de ne. Dibêjin tevgera wan car caran li vî gundê ku li pêşiya me heye. Dibêjin ew car caran tevger li vê dira dikin lê wek êrîş li vê dira pêk nehatiye. Yanî xal xala navbera Hêzên Sûriya Demokratîk û çeteyên bi ser hikûmeta Şamê de a herî dawî ye. Li vir ez dixwazim şervanekî ku li vê dira ew ji me re hinekî behsa rewşê bike. Qewit bi ji were. Sax birin. Niha em li ku derên? Niha em li gundê Eta ne. A yanî wek gotiya bi axir noqtaya girêdayê me û pîşa me jî dijmin e. Wek gotî cemaetine vê gundî em parastina gelê xwe dikin, parastina hevalê xwe û gelê miletê Rojava dikin vê dê. Û çi ji me were xwestin? Ew gund çi navî wî ye? Navê wê Mehcêra ye. Ew gund. Yanî tevgera wan hebû, tevgera wan di rojên derbasbûyî de çêbûn li vir? Hereke çê dibê carina ne bi roj êvarî û wek gotî jî heval jî şiyar in. Îhtiyatata xwe hemûkî girtine. Niha navbera me û Til Birakê çi qande ye? Şixulê 5 kîlo 6 kîlo mane. Niqebana me û Til Birakê de ye. Û wek tu dibînî jî ev hevalê me ne ser vir disekinin. Çi seyara tê û çi fetişênin wan. Heta ta her tiştî girtine. Û em çi ji me were xwestin jî em ê bikin înşallah. Belê ev peyama şervanekî Qesedê ye behsa ev gundê pêşiya me dike her wiha gundê Til Birak yan jî bajarokê Til Birak yê ku tenê 5 kîlometr li pêşiya me ye dibêjin car caran tevgera wan li vî gundî çêdibe lê Wek êrîş pêk nehatiye car caran bi belafirên întîharî ku derdikevin li ezman digerin lê heta niha li vî gundî tu encam nedaye. Yanî rewşa dawî ya ji eniya Til Birak herwiha gundê ku ez lê me bi vî rengî ye. Miro dixwest em pêş de bivin, pêş de biçin lê ji ber rewşê û ji ber ewlehî ku hêzên got hêzên eskerî gotin xwe biparêzin em nikarîbûn derbas bana. Bi rastî tenê em li gundê Etê yê ku herî nêzîk li aliyê Til Birakê bû me xwest ji vir rewşa dawî ji we re ragihînin.